Aman da beriya payizê dike. Niha havîne tav heye û germ e. Mirov dikare avjeniyê bike, dondirme bixwe û gelek çîçekan kom bike. Dengê moriyan guhdar ke. Hemû heywan şiyar bûne û di xîretên xwarin û jiyanê de ne. Li perperikan mêze bike, çêlek û berazê biçûk jî başin. Carinan baran e û heval û hogir bi dûr ve diçin. Lê havîn, havîn e. Ma ne wisa ne amanda? Ez beriya payizê dikim. Li wî demê ku ez bi zarekên nû re dest bi pêşdibistanê bikim. Rojbûna min jî di payizê de ye. Hêvîdarim ez gelek diyariyan bikirim. Ez dikarim li welatê pîra xwe karokan bêrev bikim. Lê ez navê hemû karokan nizanim. Belê, karikên mêşan ez dizanim. Mirov nikare wan bixwe. Ev çibîna xweş e ji daristanê tê. Hemû pel dibin sor û xweşik dibin. Lê paşî zer dibin. Gulên şîlanê sor, gelekî sor dibin. Wextê sêvan tê, pastaya sêvan. Dikare baran û ba bêjî. Mirov li hundir kêf dike. An jî mirov bi cîzmeyên xwe diçe derve. Bi cîzmeyên min ê delal û sor. Kevok koç dikin. Bifikre ku dema ew koç dikin ez wan dibînim. Lêg-lêg, qas û têrên baz. Belê, ez dixwazim bibînim. Hemû çîvêk xwarinê xwe dixwin. Tovên çîlêkan ên zivistanê. Belê, payîz gelekî delal e. Amanda! Were, tu cemidî. Çêlek? Kulîçe? Tu şerbetê dixwazî? Ha. Oh, mêze gewsek masî ye. Amanda dibînî? Em ê şev kebabê çê bikin? Bikin ne? Hinek sucuk, garis, belkî penîr jî. Oh, çok xweş e. Havîn hat. Oh, havîn hat. Pir xweş e.